ê biçim Hesekê ciwana Saad hevseroka Heyva Sora Kurd li Sûriyê mîvana min e ciwana xan bi xêr hatî hejmareke mezin ji xelkê koçber bûne hûn dikarin çawa alîkarî bigihînin wan yan jî hûn dikarin alîkarî bigihînin wan kesan? Ji xwe destpêkê êvar baş ji we re. Rast e gelek xelk koçber bûne, ji taxa Xwêran û Heyî Zihûr derketine. Li gorî hejmarê li cem me nêzî 3000 însan derketine ji malê xwe. Tiştê ku em me xwe giyandin wan yanî wek heyva sor me yanî em karin bêjin me wek eyadê gerok ê muteneqil me li cê tecemuê wan danîne tev siyarê îsafê. Ji xwe her eyadak me jî eyadê me jî li wir em dextor her eyadak du diktorê me lê hene bi taqmekî em bêjin em jê dibêjin tesqîf sehî di nava di nava xelkê de ne musafînê me li wê dekê hene ji xwe îsafa me li wê dekê li nuqte tecemua 24 saetê dimîne. Çend kes pêwestiya pêwîstiya wan pêwîstiya wan bi alîkarî heye? Aniha ji xwe gelek ji wan çûne malê ehlê xwe, malê dostê xwe li wê dekê dimînin. Nêzî hezarî zêdetirî hezarî hene li camiya rûniştine. Hinek henibûn ji xwe yanî xelkên xwedî xêr ji wan kom vegirtibûn destpêka wê lê rêveberiyê li vê de wan giş top kirin li camiya hinek ketibûn medresa dijî. Nêzî hezarî zêdetirî hezarî bi hinekî hene. Evana ê ku yanî bê cî mane bê wer mane li wir rûniştîne. Ciwana Xan meselen min daxuyaniyeke parêzgarê Muhafizê Hesekê dît yanî dibêje hûn nahêlin alîkarî bigihê xelkê koçber. We jî daxuyaniyek belav kir Heyva Sora Kurd dibêje hikûmet nahêle ku em alîkarî bigihînin xelkê yanî hikûmeta Sûriyê nahêle rêveberî alîkarî bigihîne xelkê. Hikûmeta astengiyan ji we re derdixe? Gelek xelk hikûmetê li cem xwe hiştine nahêlin derkefin yanî dikare bêjin mel'eb beledî li wêdekê kom bûne wan kom kirin nahêlin derkefin. Lê ême yanî mişkile li cem me tune ge ge yanî alîkariya van vî xelkê bibe lê Wan yanî wek dikare bêje daxuyanî daye ino wek siha alemî yê kesê dîn em te alîkariyê ji va xelka re yanî em nadin naqedimînin. Çi astengî ji we re derdikevin? Meselen hemû derfet li ber destê we hene ku hûn bikaribin alîkariya koçberan bikin bi taybetî di warê tibbî de, di warê tenduristî û bijîşkî de. Rastî em karin em yanî em xidmetê ji wan diqedimînin, em karin pêdiviya wan bi cî bikin ji xwe îro jî wek heyva sor me wekî xwarinê li wan belav kir belav kiriye. Ya din jî anha ev sê rojê me em di lev û tevgerê de ne bi alîkariya hinek yanî kesên elaqatê me bi wan re hene wekî Yanî şurekayê me hene em bi wan re têkiliya de ne ge em karibin ji wan re ji van kesa re pêdiviyê wan peyda bikin. Yanî hûn nas dikin dinya zivistan e rewş zehmet e zêdetirî her ciyekî tecemua tê de yanî kombûn tê çêbûye zêdetirî 500 600 însanî tê de kombûye gelkî zehmet in him jin zarok kal û pîr in Di nav hev de ne ev ya gelkî zehmet e. Jinê ê ducanê jî di nav wan de hene. Em dixwazin em ji wan re jî em li ser kar dikin. Di van her du rû yanî sibe bi disbe bi em ê ji wan re pêdiviyê wan jî bi cî bikin. Him em haziriyê xwe dikin ji gelek tiştê din re jî. Yanî wek heyva sor em dixwazin em heta ki wek em bêjin derfetê destê me de hebe em gişî ji bo wan bikin. Ji xeynî we tu rêkxistinên din yên însanî hene ku mirovî yanî rêxistinên mirovî hene ku li wir kar bikin, alîkariya xelkê bikin? Rastî wek munezematê duwelî na ti kes tune û rêveberiya xweser e, em di mecalisê ê rêveberiya bajar in. Cemiyat nîmeyî mehelî ne. Lê bes îmkanê van cemiyata gelkî gelkî kêm e. Cemiyat nîmehelî in kombûnek hinek xort in qîz in xwe dane hevdû. Ew jî karekî dikin lê karê wan gelkî jî baş e. Li gorî îmkanê wan karê wan gelkî baş e. Lê wek em bêjin ino tire munezematê duwelî wekî din na ti kes di nav de tune ye. Pêwîstiya we bêhtir Yanî îmkanê ê ê rêveberiya xweser in û em cemiyat in û heyva sor in. Okey. Ê pêwîstiya we bêhtir bi çi heye niha? Ji xwe me destpêkê got rewş zivistan e. Dinya cemidî ye sar e. Gelek xelk jê li erdê ne yanî di hundirê camiya de ne li ser sicada tenê ne. Isfinc in, betanî ne, sobe ne. Me got jî gelek xelk yanî di ciyekî de kom dibin ne baş e. Ji ber ge yanî sed însan, 200 însan di qorzêkê de kom bûyî zehmet e. Zehmet e. Ji xwe yanî dinya giş zane rewşa kehrebê li vê dekê çawa ye. Piştî saet duwazdeh ê piştî yanî danê êvarî duwazdeh bi şev kehrebe namîne. Ev e gelkî zehmet e li cihekî ku koçber lê kom dibin. Divê yanî bê kehrebe nabe divê kehrebe hebe ji ber ku gelek însan di cihekî de ne ji xwe ew ya jî gelkî jî ne baş e. Him yanî em bêjin derketina wan çûna û hatina wan A 500 însanê 600 însanê di cihekî de gelekî zehmet e. Hejmarek li cem we heye çend kesên sivîl birîndar bûne? Rastî hejmara a wilo tu bêjin a li cem me tune ye. Baş e, hûn ferqê dixin navbera Kurd û ji ber ku li wan taxan hem Kurd dibînin hem Ereb dibînin dimînin. Hûn ferqê qet dixin navbera Kurd û Ereban li wir? Na, ev firqa hanê li cem me tune. Kurd be, Ereb be, Siryan be, Xiristiyan be, kî be tu mişkile li cem me tune. Yanî em li vê dekê em dikarin bêjin wextê hemla Baxosê me çeteyên DAIŞ derman dikirin. Yanî ew mişkila hanê li cem me tune ye. Kî were cem me em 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 karê xwe jêr dikin. Ji ku hatibe, çi be, çawa be ew mişkila hanê li cem me tune ye. Yanî ev ferqa Kurd û Ereb na li cem me tune ye. Kurdê me Rojava ji xwe qet ferqê naxin navbera pêkhateyên din yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Gelekî spas Ciwana Saad, Hevseroka Heyva Sora Kurd li Sûriyê ji Hesekê bî.